Ka okê jî çêkin okê. Okê çê. 18 zarokên ku qedera xwe wekî hev dibînin, hevaltiyeke kêmpeyda bi hev re saz dikin. Bi hev re perwerdê dibînin da ku karibin hestên ji hindurê xwe bi rehetî derxînin û astengiya tenêbûn û pirsgirêka axaftinê derbas bikin. Hemû li navenda Şems Tifûlê ya zarokên xwedî pêdiviyên taybet ku berî du mehan li Qamişloyê hatiye vekirin, kom bûne. Ev merkez me vekiriye, merkez însanî ye ewelen bil-dereca el-ula. Tanîn ji bo xatirê ku zarokê ku ana wilo em demca wan di mujtema de dikin. Kes nîvin kes nî baş demca wan di mujtema de çêbibe. Nexweşiyên wekî tenêbûn, kêmaxaftin û pirsgirêkên derûnî peyda dibin. Doktorên pispor sedema rewşa van zarokan malbatê wan dibînin. Çimkî bêhtir bi telefon û jiyana xwe re mijûl dibin lê li zarokên xwe ne miqate ne. Lewra doktor dibêjin ku pêdiviya zarokan bi baldariya malbatê û danûstandina bi derdora xwe re heye. بس أكثر المشاكل اللي عندي حاليا هي مشاكل تأخر نطق. Piraniya nexweşên me yên dereng axaftin û tenê mayînê ye. Derengiya axaftina zarokan gelek sedemên wê hene. Yek ji wan kêm danûstendin di navbera zarok û malbatê de ye. Ji ber ku pêwîstiya zarokan her tim bi baldariya malbatê heye û nexasim di çend salên destpêkê de. Malbatên zarokan ji navendekî wiha kêfxweş in. Nexasim ku êdî zarok bi tena xwe namînin û dikarin zehmetî û astengiyên xwe derbas bikin. Lawkê min ewla çêbû, destpêkayê şeş mehî bû, kehreba serî zêde bû û bi Xwedê min îlaca îna li Şamê dikir û ana emrî nebû çar pênc salî. Wela me dest pê kir anî merkezê, merkeza va Şemis û elhemdulillah min bir çend merkeza îstîfade nekir. Bes li ba Estaz Kerîm doktor in Estaz li cem lê îlaca îna baş bû elhemdulillah û ana elhemdulillah wî dielmînî derza.